Belê temaşevan hêja her li ser babeta Reqayê me li Stûdyo Arkê mêvandariya Xalid Elî, Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê kiriye. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas. Mamoste ta niha hûn wekû enekesê we ti helwest li ser şerê Reqayê nestendiye, ji ber çi û helwesta we çi ye? Yanî mixabin yanî yanî Sûrî bi giştî di rewşekî de ye, ew rewşe jî yanî Em dikarin bêjin reng bi reng xwe dubare dike. Ew dubarekirin jî li ser tewazinatê dewlî ka çi awayî tê meşandin yanî. Yanî metirsiya mezin ser Reqayê ew e yanî îro Reqa bi rengek ji rengan dikarin bêjin yanî vegerandina projeya Minbicê hatî kirin li wir tê kirin yanî. Yanî îro Kurd bi her bi rengekî herî erzan xwîna Kurda îro di projeyê de erzan e. Ew tên karanîn bo şerekî ne şerê Kurda ne îşê Kurda pê heye bero wê tê pê diçên. Fe di baweriya min de ino bêdengî tune ji ber meseleta hêzek heye îro ew quwetekî eskerî ye. Quwetekî eskerî belkî Encumena Niştimanî şaş bû di pênasekirin û terîfa wê de ye. Yanî ew îro miletê Kurd hemû wekû rehîne biriye îro. Di wê rehînê de jî îro bi kar tîne di vê di vî şerê hede. Di vî şerê hede jî ka çawa nêzîkî 2000 şehîd di Menbij da û teslîmî layîngirê Beşar Esed kir. Îro di Menbijê de jî di projeyekî her wiha de tê meşandin yanî. Fe di vir de meselen ne helwestbîna ye belkî yanî tê xwestin helwestek hebe bes bi rengekî am di siyaqê am de yê siyaseta vê hizbê tê meşandin her wî awayî de. Baş e mamoste Xalid yanî gelek alî li ser şerê Reqayê rikberî dikirin. Tirkiye, PYD, Artêşa Azad gelek alî dixwestin di vî şerî de û ta niha jî dixwazin di vî şerî de beşdar bin. Hûn wekû ENKSê hêza we heye, hêza we ya leşkerî Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di şerê operasyona Mûsilê de beşdar bû. Gelo we daxwaz kiriye ku di şerê Reqayê de beşdar bibe? Çima ta niha we daxwaz nekiriye ku pêşmergê we beşdar bibe? Yanî mixabin navbera yanî Sûrî û Iraqê de ciwazîkî pir mezin heye yanî. Yanî di Kurdistana Iraqê de yan di Iraqê bi giştî de şerê ser DAIŞ de Kurd wekû pêkhatekî serekî ji dewleta Iraqê pêk tê. Her wiha statûyekî şer'î li Kurdistana Iraqê heye. Hem wiha artêşekî Kurdistanî heye ew jî pêşmergê Kurdistan ku şer dikin tê de. Lê roja li Kurdistana Sûriyê ev tişte hemû tune ye yanî. Li li Sûrî Kurdistana Sûrî û Sûriyê bi giştî du ast hene. Astekî fireyî heye an karî bijî sê ast hene. Astekî navdewletî heye ku em hemî tê de mutefiq in ku şerkirin bambirayê DAIŞ şerekî pir îcabî ye, pêwîst e em vê hêza tarî ji nav bin. Di milê îqlîmî de jî her wiha em pê re ne ku ev hêza tarî li vir nemîne. Li ser esasê dîtir em wekû Kurd yanî em du du tişt pêşiya em hene. Wekû pêkhatekî Sûrî em xwe bi nêrine ku em beşek li Sûrî tê de îş bikin. Wekû pêkhatê Kurd ku wekû mafê wî Sûriya siberojê de kayî cihê wî çi bê. Planekî wiha gelkî mezin û bi xwîna sedê xortayê tê de herê. Kurd ji bo çi belaşî dikine yanî? Kurd hêza îro niha li Sûrî tê meşandin, xwîna Kurda dirjînê, yanî hêzekî em enekesê di baweriya min de yanî belkî îro ev babetekî dîtir e ji Encûmena Niştimanî Kurdî lê vegerînekî çêke ku terîfa wê de, pênasekirina wê de hêzekî li xwe nanêrê hêzekî Kurdî ye, hêzekî nasyonalîzm Pênasekî wê cuda heye ew didê xwe ne em didinê de. Pêwîst e li ser wê em rawestine yanî Kurd tê de wekû beydeqekî wekû tifengekî bi kirê tê bikaranîn. Ew tifenga kirê jî ew hêza siyasî û PYD tê naskirin. Ew PYD projekî wê cuda heye ji proja Kurdî yanî ne di seranserê Sûrî de. Fetwir de Meclisa Encumena Niştimanî Kurdî Bawer im lêvegerînekî dirêj divê piştî vî demê dirêj şoreşê derbas bî. Piştî vî demê dirêj di êş û zehmetî hatîn meşandin ku îro Sûrî bîye sahek ji hemû hêzên navdewletî herêmî re tê de tê meşandin. Pêwîst e lêvegerînekî giştî çêbê hem Encûmena Niştimanî Kurdî hem partiyê siyasî di hundirê Encûmena Kurdî û ji derveyê wê jî lêvegerînek çêbê ku bikarin bingehên esasî bînin bo berjewendiyê Kurdiyê bilind werin parastin. Her wiha şerekî wekî Reqayê de jî ka çawa heger beşdarî di şer de bê, yekem tişt ji xelkê wê tê xwestin ew ber şer de bin. Heger mo şer de bê bi rengek ji rengan gelo ew şer bamberê wê çi ye em ê wekû hêzekî netewî em ê ji xwe re bikar bînin. Di vir de pirsyarê herî mezin tê. tên pêşiya hemû hemû hêzê kurdî tê de û hêzê ne kurdî jî yê kurd beşdar in tê de. Yanî îro wekû PYD em dikarim tarîfekê bidin de ku ka çawa tevgera siyasî di jiyana xwe de peywendî bi şûiya re dikire, be'siya re dikire, bi nasiriya dikire, bi vî esas ser vî esasî teamul PYD'ê de re werê kirin. Ne teamul PYD'ê re werê kirin ku îro meselen hêzekî kurdî ye. Yan wiha wekû rejîmê re tê kirin. Ji ber îro bi emelî îro Yanî erkê li ser mirê wê ew erkê rejîm deynayî jê re tifaqa wê û rejîmê bi hevdu re wa erka cêbecê dike. Fe li vir meclisa me ino di muxalatekî de baweriya min de di qîraekî şaş de jê tê xwestin di vî kongrê de lêvegerînekî li ser gelek mefahîmê ew xwe serhatî ava kirin. Hem di mesailê mewaqifê siyasî de hem di mesailê îdarekirin û reforma tundrê wê xwe bi xwe de. Baş mamoste Xalid yanî di demê ku hemû alî li ser şerê Reqayê şer dikirin, PYD bi tena xwe xezeba Furatê ragihand û dest bi operasyonê kir li ser erdê. Baş e yanî li gorî nerîna we û PYD bi tena xwe karibe Reqa kontrol bike ji DAIŞ'ê di demê ku encûmenên xwecihî yên Reqayê PYD qebûl nake. Yanî biryar yanî îro yanî ev şerê heye mezin deverê de hevpeymana navdewletî îdara wê dike, serkêşa wê Emerîka dike. Emerîka yanî gotinên xwe bi eşkere dibêje yanî. Yanî îro ev tişta hatî kirin yanî Tirkiye lê dinêrin yanî tê hatiye meşandin di serokê artêşa Emerîkayê li Tirkiya bû di wîzara erkana Tirkiyê re tişta tifaqê we bibore tifaqa gihanê de tê de ew tifaq ino Me û Tirka em gihane tifaqekî bi hev dore bo şerekî dûvdirêj em Reqayê bikin her wiha dûayê wê îdara wê bikin. Gelo ew şert û mercê PYD'ê ji ber xwe deynayîn û pê zir dikirin ka li kurman dê din. Fe mesele ka çawa ka çawa yanî plan bijim dubare ji planê Menbicê re. Menbicê re pêşwext tifaq hate kirin ku Kurd yê quwa muhacim bin, yê rêja herî mezin bin, şehîdê herî mezin Kurda deynan û teslîmî cehşê Beşar Esed hatin kirin. Mixabin PYD îro weke hêzekî, wekî çeteya, wekî hêzek, wekî cehşan di dîroka yanî siyasiya Kurdistanê de tê meşandin. Çawa Kurd hatine bikaranîn bo amraz û armancê hêzên dagîrkerê Kurdistanê bi cî bînin yanî. Mamoste Xalid em ê bên ser mijara girtiyên we yên di zindanên PYD'ê de. We di civîna xwe ya dawî de ya Emîndariya Giştî ya ANKS'ê biryar hat stendin ku hûn ê di çalakiyê xwe de berdewam bin. Di rojên bê de çi çalakiyê we hene ji bo serbestberdana van girtiyan? Enê vir dikarim nîşan bidim meseleta me di Kurdistana Sûrî de ne girtiyê di hepsê tunê de ne. Ew kes yekem ne girtî ne, ew kes revandî ne ji ber ti hêza wa şer'î de. Duwem miletê me hemî di Kurdistana Sûrî de girtiye yenî. Kurdistana Sûrî îro hepsekî Apûçî li ber sekinîne nahêlin kes nefesê bistîne yenî Kurdistana Sûrî de tu axaftinekî bêjî di ser tê muhasebe kirin, tu ticaretekî bikî darîba wa li ser heye yenî ka çawa eşqiya îdara rêkî digirin û îdara wê dikin ev vî awa îdara wê dikin. Fe meselet ne mesela girtiya tune ye. Meseleta dîtir tê de eno xebat bi rastî li vir Yanî ez jî wekû îro mesen beşek im ji Encumena Niştimanî Kurdî mixabin heta îro em ne gor vê astê bûn. Encumena Niştimanî Kurdî jê tê xwestin qebûl bike bêje ino heta niha ev girtî hatine girtin Encumena Niştimanî Kurdin îstihqaqê wa bi cî neaniye. Gavê jê dihatin xwestin nehatiye avakir. Ne hundir ne ji derve ne Ewropa ne li Herêma Kurdistanê. Heta niha Em meclis hemî deyndarê girtiyê xwe, deyndarê gelê xwe, ew gavê jê dihatin xwestin heta niha neavêtiye. Çi proje hatibê gotin heta niha me em dikarin bêjim me sedê sih û 40 ji tiştê ji me tê xwestin me neavêtine û her tişt jî werê kirin jî her kêm e. Li ber îro babeta me di Kurdistana Sûrî de ne mesita Ev grûpa girtî rêz û hurmetan bo wan ji ber însanê di demê xwe de di zindanê Be'es de jî bûn, ew kes bûn ku rûyê vî miletî bûn ku nasnama wê parastîn, mafê wê parastîn banberê Be'es îro banberê PYD'ê. Lê îro divê em nas bikin problema me ne bes ev girt. Problema me hebûn û nebûna Nasyonalîzma kurdî di Kurdistana Sûrî de îro sîraa PYD'ê dê meşandin, dixwaze pirsa Kurdistanî di hundirê Kurdistana Sûrî de tune bike. Fe ev gavek he, ev gava he tê ino hem karekî gelkî meztir. ji bo girtiya werê kirin hem xebatekî bileztir û firetir yanî ev xebat jî baweriya min de pêwîstiya wê bi vê heykeliyê, bi vê nêrînê, bi van mîkanîzmê îro heta niha meclis tê bimeşandin zehmet mo bikarê gavnê cedî tê de bavêjê. Ev jî gav di baweriya min de girêdayî ye bi kongreyê meclisê re ku ka meclis dikarê heta kîj qûnaxê Bikarê reformekî bike, gorankarînê esasî bike, ka çawa bikarê bingeha biryarê di meclisê de bînê biguhertin, bikarê tewfîra wa mîkanîzma bike, ew mîkanîzmê bikarê wa biryarê siyasî werin sandî cêbecê bike. Fe ev erkekî bilind e li ser meclisê xwe bi xwe. Di baweriya min de yanî xala yanî yanî ew meclis yanî demekî bilez hate xwestin kongir werê kirin gotin wiha derket, di baweriya min de ev kongir çiqa paş bikeve bes pêwîst e kongirekî nemûneyî bê, kongirekî ferq bê ji kongirê dîtir. Ev daxwaz kongirê ji berî vê de jî me gote belkî gavin hatin kurdin bes go ne ne gor xwesteka gel bû ne gor xwesteka merheleyê bû tê de. Ve baweriya min de ev tişt hemî ji me tên xwestin. Dîsanê niha jî ez silavê bo hemî girtiyê siyasî dikim. Ez sebrê bo xelkê wa dixwazim bo malbatê wa. Girtiyê azadiyê ne, girtiyê girtiyê pirsa netewa Kurd di Kurdistana Sûrî de ne. Gelek cara tişt tên axaftin heta kesê siyasî ez dixwazim îşareyê pê bikim. Em ne li cem birayê xwe girtî ne. Ew ê em girtîn ne birayê me ne. Heger wekû bi ziman jî bi kurdî biştexlê, heger bi xizmayetî bi mirovayetî jî bikê me bes ne birayê me ne. Ew hêzekî siyasî ne tên meşandin, hêz ew hêza siyasî Xwe didê nîşan kirin yekem dijmin jê re pirsa netewî Kurd e di Kurdistana Sûrî de. Fe di baweriya min de pêwîst e heta meclis jî li van mustelahata vegerê û pênasekî nû jê re bidê. Belê gelekî spas berêz Xalid Elî, Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li ser amadebûna te îro li Stûdya Arkê. Spas bo we û bo mêvandarê we.